Rûmet, gelî xort û keçê miletê me yê Kurd ê serbilind îro carek din em ê şehîdekî bispêrin axa Kurdistanê li bajarê Qamişlo. Ev şehîd pîroz bi li miletê me, pîroz bi ji bo azadiya Kurd ji bo Rojavayê Kurdistanê bi navê Partiya Pêşverû, bi navê Sekreterê Partiya me Hemîdê Hecderwêş em silav dişînin ji hemû miletê me yê hazir, ji hemû şerkerê miletê me ê ku bergiriya Serêkaniyê dikin îro. Ê ku bergiriya Girzîro û Rimêlan û Qamişlo û Efrînê dikin. Em silavê dişînin ji we hemûa re, bi hev re, bi yek tivingê, bi yek destî, bi yek siyasetê li Rojavayê Kurdistanê îro em ê bi hev re heta ku em bigihên azadiya miletê Kurd, heta ku em bi rastî bibin şirîkekî rasteqîn li Sûriya. Kurd rast e perçakî muhim in ji welatê Sûriya. Kurd perçakî muhim in ji şoreşa Sûriya. Îro em şer dikin ji bo azadiyê, ji bo ku Sûriya bibe welatekî demokrat, Sûriya bibe welatekî her kes tê di xwedî maf be, bi edalet be, ne wek anha li serê kaniyê dibe bi rastî. Tişta ku li serê kaniyê dibe. Îro ne bi navê şoreşa Sûriyeyê ev komê çekdarî derbasî welatê me dibin, di riya Serêkaniyê de çepel û diz û komê ne ên şoreşê ne. Em ji opozisyona Sûrî dixwazin dawê li wan dikin îro mewqifekî zelal bidin ji Îtîlafa Sûrî, ji Meclisa Wetenî ya Sûrî, ji hemû hêzên Ereb. Bera mewqifê xwe zelal bikin ji va komê çekdar û miletê û bera zanibin ku miletê Kurd wê nehêle wê nehêle ev diz û çepel derbasî Serêkaniyê û bajarê Kurd bibin û bên me talan bikin û zarokê me bikujin. Wê miletê me bergiriyê bike. Hizba me, partiya me jî di bin siya desta bilind de hazir e ku karê yekitiyê, Karê Yekitiya Tevgera Kurd bi yek destî, bi yek hêzî em bi hev re xebatê bikin îro ji bo azadiyê û ji bo Sûriyak Demokratî. Serê we sax be. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdar dixwazin û bijî Sûriya azad, bijî miletê Kurd, bijî Kurdistan.